جارکی جۆرت بێژم بخێر و خۆشی بمێنن بە ئارامی ئاشتی و سەلامەتی بمێنن ئینشەڵڵا تەندروستیا خۆش تموتم یاوەبی و ژوەڕبی خۆدێواش تەندروستیە کێم نەکەی ئینشەڵڵا گوێدارن ێجا بەرنامەیە تەندروستیە ئیرۆ تحقێ گوهدەیە ئێشا گوێ هەبوو ناگوێ وەکەون زانن گوێژیکێ پارچەک ژوجودا ئینسانە خۆی تعالی ولو بشکلێکی ئافراندیە کۆ ئینسان ژێ بمێنی عەجیب مای گوێژیکێ وەکە چاڤایە پارچەکە ji بدەنە ئینسانی gelkî girîng û serî de ye ew jî kehnîk e çav kehniye guh kehnîk e poz kehniye ca cür'ê wê na ez ê ji we re bibêjim îro û çawa afirana wê nexwê teala ew kiriya ev kakerîka hena û lo afirandiya ev ne goşta yanî erê goşt tê hesêbê kakerîk tê hesêbê sadece ser kakerîkê çerm heye ev û lo bûyî hawî xwê teala fereh kiriya ji bonî wextê deng werin ev wî dengê di gobela dibî wî dengî dixwe de dikênî hev û dikî ew qulik heye di hundirûyê guhê de dibin wê qulê de jî sinir heye digihênî wî sinirî ji wî sinirî wî dengî didî mêjî û mêjî bi însanî didî xwendin wa denga didî fêmkirin belê guh organeke ji bonî hezkirinê ye ji bo denga ye ev kepça guh govûn dibînin ne rast e ne rast e şeklekî xwahra li hev badaya bi wî hawî dengê ku tê însanî wî dengî didî hev wî dengî didî hevdû belê bi wî hawî temamê deng didî hevdû û bi însan didî zanîn didî hiskirin belê di nava hezjêkirinê de hastûkek heye ew hastûkî wilo li hev pêça ye di wî hastûyî de jî kê qulik heye ew qul û ew hastû wilo li hev pêçayîne belê ji ber wê hawê bayê gotê însanî hê bêhtir wî bayî dikişênî xwe wî bayî dikişênî xwe belê ji ber wî hawî guh bi vî şekilê guhatiya avakirin ji sermayê û ji germê ji bayê û tiştê ku bikevin qula guhê însan wana muhefeze dikî diparêzî heçîka qula guha kuna guh botî bê kun em dibên qul belê wilo maddeke wiloya dibin kakerîkê de pehna bi lîfa hatiye pêçan bi wî hawî denga ji hewayê denga ji bayê qutikî tenî didî serê însan belê delgê
دنگا بوی هاوی دگهنی میجی افکا کریکا گوه گوون دبینن افکا کریکا گوه گوون بینن ماده کوي هيا او ماده وچيا اتسائي يعني د ادرار انسان دا وقتی گو بروتين چه ببي فونكسيون وينا كيم دكي دبي سببي نپخاندنه و دور دجی دهلی گو zarar bighe gurçkacı yani ji guh tavêjî gurçka. Eger ev ewê hana guhê hana wilo neweke biçebana û ne zêde bana ev kovik neweke ev kovik çûne bana guh ji bayê ji tozê ji bêmirîsayê nedihat parastin. Deng jî kê celb nedkirin, netanîne xwe. Belê. Eger ev kakerîka ha govûn dibînin hastû bana wî devere dewamlî wî devera kevî ya tiştîn wextê lê ketin wî şikî. Wî zerarê bînî wî zerarê dî devera çî. Wî gelek nexweşî jî di guha da çêbin. Vêce guhdarên hêja êşê guha gelek hene. Ji vana hinek hene însan hat kujin jî. Hinek jê jî kê bi heraretin yani wextê guh teşî însan ji ber tayê digirî bedena însan germ dibî û hinekê jî hene tavê jî mîjî fonksiyonê mîjî kêm dikin însan heta mirinê jî dibî. Eşkinayî vezê ji we re bêjim ji bîra nekin însan çawa guhê xwe biparêzî. Parastina guh çi ye? Guh ji germê jî sermayê jî ji bayê jî û ji cismê dîtiranê jî kê weke heşera û weke mesela lêdanê mirov guhê xwe li devera nexî devera lê nexî mirov gere biparêzî. Tim guhê xwe paqij bikin, pak bikin. Mutlaka ev tewsiya ehlê tibbê ye neya min e. Yani berê niha jî min ji we re got ev kitêbana ku ez ji we re dixwînim û dibêjim navê wê qanûn e. El qanûnu fi tibbî. Di tibbê de qanûn. Ya kê ye İbn Sîna. Di temamê dinyayê de pîrê tibbê ye. Ew dibêjî ne ez dibêjim. Dibêjin ji heftê carekê dohnê behîva tehl bere guhê xwe bidî. Ji heftê carekê dohnê behîva tehl bere guhê xwe bidin. Guhê xwe zêde li ber sermayê nehêlin û li ber germê jî nehêlin. Toz û dûman jî ew ji zerarê didine guh. Dengê zêde bilind
خوشویجی که بپارێزن ئەو زەرەرێ دیگوێ جارە ji dengê gelekî bilind di binyawê qulê de zarek heya, perdekek heya, ew perde diqetî. Gu ew perdeqeteha însan nema denga dikî, rehetbûna wê jî tune, tedawiya wê jî kê tune. Ji ber vê hawê qedrê va guha zanibin. Yani insan qedrê temamê nimetê Xwedê zanibî ama herî tiştek jî kê di hebûna xwe de giringiya wê na tê famkirin. Ji carna jê jî kê ji van nexweşiyê guha hissa însan yani ew devera got denga dikî ew derjî xera dibî. Yani işitme bozukluğu. Bi Tirkî wextê got cihê got denga hez dikî xera dibî însan nema denga dikî. Ya jî hindikî dikî. Wextê guh yani cihê got denga dikî xera bû çi dibî di guh de xuşxuş çêdibî gırgır tê xuşx. Ya jî çingênî li guh dikevî ya jî weke dengê kûtandinê tê guh. Evana rewşê patolojik in. Patolojik yani li ser vana lêkolîn çêdibî. İnsan wextê got denga nekî yani hiskirinê hiskirina xwe hûn da bikî, guhê xwe hûn da bikî, di va dera de seqondar çêdibî tê meydanê. Nema denga dikî di riya kirina denga de jî kê xerabûnek çêdibî. Delغê hewayê jî kê nema dikişênî xwe. Dengê hewayê jî kê delغê hewayê jî nema têne guh. Ew sinirê got denga wilo hissa sewta di civênî xera dibî. Bi wî hawî kerbûn ji însan re çêdibî. Ev cihê got dibî sebebê kerrîtiyê ku însan hewma denga bikî li gorî patolojiyê yani lêkolîna tibbê hinek hene rewşin hene tedawî dibin hinek jê jî kê tedawiya wan ne tune tedawî çê nabî wilo ker dimênin. Tiştê got ji guh tê tedawîkirin tedawiya min dibî wextê got zûlê bipirsî çêdibî. Bes wextê nexweşiya guh kevin bibî nexweşiya guh kevin bibî bibî kronîk tedawiya wê na çê nabî. Carna jê jî kê kerbûn însan wextê ku denga nakî ji mîjî jî çêdibî. Mîjê însan ya rayewîn ya ziwa dibin zerer tê nexweşiyê mîjî ku çêdibin tavê jî guh jî kê tavê jî guh jî kê ya jî ji dever nedî mesele ji dirana ji çava ji wa jî kê tavê jî guh. Yani gelek cara ji êşa dirana wextê diran
میقوبێ دەگرن و زەحفتاری تاڤێژی گوێژی دەبی سەبەبێ کەرکردنا گوێ حتا ئەڤێژی کێ زانن ji kerkirinê ew sinirê ku hisa denga dikî bû vegirêdaya carna jê jî ji wî sinirî êş tavê jî wê qula guh got dibî balmîjîva a dua qenala da lezyon çê dibî lezyon lezyon çi bû ez ê ji we re bibêjim beriyan hemû gotibû gelek cara jî me got ez ê carkê dî jî kê ji we re bibêjim lezyon çi re tê gotin lezyon yanî devê dora guh xera dibin pûç dibin weka dirana weka mesela havadera çermê bin çav dora çav xera dibî wê jî kê guh dibin bandora wê de dimênî carna jê jî kê ji bedena însan deverine dîtiranê jî ku teşî weke singê weka mesela roviya weka mîdê ji wir jî kê tavê jî guh xera dikî ker dikî belê ev sinirê guh ku denga sewta hisa dikî û xwe de digirî û tavê jî mijî tê xwendin carna ji şewbekê jî kê îltihab çê dibî û ji wê îltihabê jî kê tavê jî guh hişk dibî ev derdibî weka ew ê dibî weka parçek teneka zanî tu destê xwe diyê qîrenî te dikevî tu dimêninga îhişka belê û carna jê jî kê li rewşeke enfetîk durum enfetîk û çê dibin bi wê jî kê guh ew dibî enfetîk çi ez ê wê jî ji we re bibêjim enfetîk belê belê ji ewa enfetîk ew enfetîk rana ew raygo û li devera ser hevdû têne hevdû ji we re tê gotin enfetîk carna ew re hemû bi hevdû re jî kê zerer dibînin ji wê jî kê guh ew dibî zererê dibî belê guhdarê ja bernama ya tenduristiyê îro jî heta vê derê bi xêr û xweşî bimênin bi aramî û aşîtî bi tenduristî bimênî înşallah guhê we tim daîm baş bî hacî guhê xwe hebin qîmetê tenduristiyê zanibin qîmetê tenduristiyê zanibin xwe teala me we teva hewceyê nexweşxana û pîjîka nekî xwedê kêmasiyawa jî nedî kêmasiyawa jî zor e zehmet e
بس ez vê jware dibêjim ji mirinê netirsin bes ji tenduristiyê bitirsin ji nexweşiya bitirsin. Adayê de bi xatirê we bi xêr û xweşî mênî înşallah.